Êdî kem zêde herkes hayce bûna Kurdên Şêxbizinî û Kurmanc yên li Anatolyaya navîn hene. Lêbelê zêde kes jebûna Kurdên Kurmanc û Zaza yên li Herêma Behra Reş tune ye. Ev der şîrana navçeya bajarê Gumuşxaneyê ye. Li vê navçeya piçûk 12 gundên Kurdên Kurmanc yên Elewî hene. Ku dîroka hatina wan digihîje beriya 25-300 sal ewilî. Berê me dikeve gundê Sînalniya Kurmancên Elewî yên Eşîra Pilwenkê. Ev gund 15 kilometre dûrî navenda şîranê ye. Û niştê cihên vir, bastê xwe ji perteka navçeya Dêrsimê. Li gund zêde xort û ciwan nemane. Hemû ji bo debara xwe bikin diçin li bajarên mezin wek Stambolê dixebitin. Li gund bas kal û pîr mane. Arîfê navê min li Qezernê hatime vira, bûme bikotime Sînaniyê. Vira Sînaniyê. Tamam? Tabî han camê me heye ev dikinê, camê xwe ji dikinê, yemeke xwe ji birda didinê. Hemik şil vıra bir cenaze mezi burada tarih her kimi şil vıra tarih. Mezi ne mezberi ni vardı gördün yani. Bizler bunları dinliyorduk. Künceliye adına işte buraya yerleşmiş bu ne. Rüya mı? Rüya Aleviye yani. Onun için bak işte gündeme cami turnu. İşte hava camiye ver çekirin. Ama da ihtiyacı yok hadi bilmiyorum. Yani hem aşireti hem dojuni. Em riya xo qayb nakini. Em zimanê xo andan nakini. Beriya 5-6 sal ewil, li vê gundê, ji bo ayin û ibadetê, cemevî Jaliye Zeynep Kösevatê çêkirin. Xatiya Zeynep, beriya 20 sal ewil, kurê xwe yê li leşker Burhan Köse, di şerê dewlet û PKK de winda dike. Û li ser navê kurê xwe, li gund, cemevî dide çêkirin. Ya ji Sînaliyê me. Pîza vî gunda me. Anı. Guave me le vraya. Xera yauriye xa çekir. Sadaqa sare yauriye xa çekir. Balkeşiya ve gundi evekku. Her çıkaz jibo ibadete pereskeha cemevi hebeji. Dedeyvan tuneye. Kupeşkeşi le ayin utaati wan bike. Nişteciyen gund dibeyjin. Emjivek her hem walati baş dedin devleti. Jlomaji. Çava devlet mala u imam tayin dikin. U mizgeft u camiyan dike pereskeyin fermi. Dve devlet statüyeke fermi bide cemeviyan. U dede jibin tayin kirin. Cemevi 6 salın falan yapıldı yani. 6 salın. Cemevinde işte Nusani mehane. Mutfağım ettirme. Ne bileyim işte bazen üstü ibadet hani emevi üstü resmiyet tünne. Resmiyet olmadığı dede vermiyorlar yani daha şeye girmediği için. Xatiya Zeycan, bi temenê xwe yê 65 salî, ji me re kilameke ku ew li ser gundê xwe Sînanliyê ji ber xwe çêkiriye û têde behsa xerîbî û xurbeta Kurdên Elewiyan dike. Bi zareke Dilşewat ji me re distirê. Lele qurban di kurre hatî, ya tu kurre hatî, xêrat îslamê ta hatî, ya te rengkirî hatî. خوان ناز کرن دا یا آوام تا بای نزد آنه آنه مگر لگون دن قربا زاو سه چام جیشت نه چونه کسی مل ور آتونو جیشتی کال اپیره مرا قربان مرا مجی جیمه ایلی کنا خوانی آنه مگر درد ما پره کس تونو Derde mazraji dibe kurma bi Lola diyare merkhe dibe nasi Muga sinam baba star bi gunda rast kini ya Sinam baba akriya be koltka Zavze çe ma akwari deke Li Şêran û Kelkîta navçeyên Gümüşxaneya bajarê Behra Reş Bi giştî 24 gundên Kurdên Kurmanc û Zaza yên Elewî hene. Kopraniya wan ji bajarên Bakurê Kurdistanê, ji Dêrsim, Sêwas û Erzînganê beriya 25-300 sal ewil hatine û li vir bûne niştecî. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Şêran, Gümüşxane.